Piştî ku balafireke Rûsyayê ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve hateye xistin, hikûmeta Rûsyayê jî weke siza behsa çend guwaşên aborî dike li ser Tirkiyeyê. Tirkiye yek ji wan welatan e ku gaza xwe ya siruştî ji rêjeya 5% ji Rûsyayê, ji rêjeya 30% jî ji Îranê dabîn dike. Piştî krîza di navbera Rûsya û Tirkiyeyê de tê gotin ku Tirkiye dê giringiyê bi gaza siruştî ya Kurdistanê bide û Kurdistan dê meseleya gaza siruştî de bibe alternatîfek ji bo Tirkiyeyê. Aslında zaten Türkiye bunlarla ilgili uzun zamandır yatırımlar yapıyordu. Peywendiyên bihêz di navbera Tirkiye û Kurdistanê de hene. Tirkiye demeke dirêj e ku riyên alternatîf digere. Bêguman Kurdistan jî alternatîfek e. Lê belê dibe ku rewşa Sûriyê, bi taybetî jî rewşa Rojava, bandorê ser têkiliyên Enqere û Hewlêrê jî bike. Her çend em dibêjin Kurdistan alternatîfek e, lê alternatîfên Kurdistanê bi xwe jî hene. Ango eger Kurdistan li Rojava li dijî daxwazên Tirkiyê bisekine, dibe ku hevalbendiya heyî jî têk biçe. Doğalgaz, petrolün de Türkiye'nin kendisinde bu kaynaklar yok. Şirovekar û aborînesek jî dibêje Tirkiye û Kurdistan dixwazin di meseleya gaza siruştî de nêzîkî hevdu bibin. Lê du heger hene ku destê Tirkiyê lawaz dikin. Ya her zaman olabilir. Yani bu elinizdeki olan bir rezervin Em behsa du tişta dikin. Yek ji van ev e ku Tirkiye nexwaze bi temamî têkiliyan xwe bi Rûsyayê re qut bike. Mesele ne tenê gaz e. Meseleyên siyasî hene û Tirkiye pêwîstî bi Rûsyayê heye. Ya din jî helwesta Bexdayê ye. Tirkiye bêyî Bexdayê salane 20 milyar dolaran weke para gaza siruştî nede Kurdistanê. Bexda jî destûra vê yekê nade. Diplomasi işleyecektir. Yedeka gaza siruştî ya Başûrê Kurdistanê nêzîkî 200 trilyon metre sêca ye ku ew jî dike 3% gaza siruştî ya hemû cîhanê. Tê gotin ku Herêma Kurdistanê xwe amade dike beriya sala 2020 salane 20 milyar metre sêca gaza siruştî bişîne bazarên cîhanê. Li Rojhilata Navîn balansa peywendiyên bazirganî û siyasî di navbera welatan de gelek zû diguhere. Du welatên ku serê sibê dost û hevkar in, bo danê êvarî dikarin bibin neyarên hewdû. Krîza di navbera Rûsya û Tirkiyeyê de ji bo vê yekê nimûneyek e. Di nav vê krîzê de Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dixwaze ku krîzê ji bo xwe bi taybetî di mijara gaza siruştî de bike derfetek. Ew yeke jî di serdemekê de ye ku bala hemû cîhana nêvdewletî li ser gaza siruştî ya Herêma Kurdistanê ye. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.